Rexsina pekeki ya Rojhilatê Kurdistanê pejak çiye? Kengi hatiye damezirandin. Jidema ku serhedana şoreşgeri ya gelin Rojhilatê Kurdistanê u İranê dest bekiri, nabin rexsinin pekeki yen Rojhilatê Kurdistanê u rüye kadroyen van zeydetin xuya bu. Rexsinin ku pekeki jibor Rojhilatê Kurdistanê ava kiribun ku jişerri qendilê ye 2011 u virve qet nehatibun dîtin jinmişkabe di çapbemeniyê da derketin ser dikeyê. Merre beberin wan pekateyin pekeki u nabin wan weki peja kodar yereke u kejar u kejere di çapemeniye da ditin. Pekeke pe İran'e ra khodi dirokek domu dreje. Di despeka salin 2000'li da dama kul Rojhilatê Kurdistanê çend tevlibune kebun pekeke rekhisinek bi nabe cimbişi İttihadi Demokratik da mezirandu. Lisar sinore Bakur dest bi khabadan khodkir. Lisar nerazibuna İran'e ev rekhisin jinnish kabe jihole hata rakirin. Di sala 2000'lu duyanda bi talimata Abdullah Ocalan dama kutu girtiye hedabu pekeke li çar parçayın Kurdistanê dest bi avakirina partiyen vek heye de peja ku peja de kekir. Armanca Van her çar partiyan demokratik girin avalatın ku berra tekildarın bu. Yani Türkiye, İran, Suriye ve Irak ve varın demokratize girin. Di salin 2000'de gelirli Rojhilatê Kurdistanê di nabale gerineke nüda bu. Bi teybeti ji geşedanin siyasi yerini başure Kurdistanê bandorili Rojhilatê Kurdistanê de girin. Cuvanin bi teybeti ji zaningehe xwestin çalakiyanı dar bixin. PKK'ya kul ser sünur bi destura İran'ı tevdikir ya. Bu nav nişana serredana cuvanan. Di destpeka salin 1990 da PKK li ser se xalin sereke bi İran'ı ra lehev giri bu. U yek cuvan ji ev bu ku PKK cuvanin Rojhilatê Kurdistanê ne giren nav rezyen kwa. Pişti girtina Abdullah Ocalan di sala 1990 da dama şerri nabera PKK u Türkiye Ravustiya İran ji bir revşe nerehet bu. Li Ulmi u Tehran'ı nekhwaşkana u saziyen rebeberiyen PKK girtin. لسال پکیکی دست به زختان کرد. هجماره که سینوردار آ جوان Rojhilatê Kurdistanê دی ناوا پکیکی دا بو سدما تولیبونا هن جوان کرد. جمیل بای پاشه لسال وان تولیبونا گود ایرانه هنده جوان وک آجان شاندنه ناوامه. جوان تولید بون خودی شاین اکادمیک بون. ار جوان به تعلیمات اوجالان جبو آواکرنا پارتی هاتم باهم. برای عبدالله اوجالان، عثمان اوجالان به کود فرهاد کسایت یک جدا بون. جبو آواکرنا پارتیه که جوان Rojhilatê Kurdistanê لگلیه که کور لکنترا چیای قندیله لبرانبری سنگسر دست بخباته گر نه تنه کادروین دنابا پکیکی دا هر واه هن نابه نابدار و ریزار این کوپر دنابا پارتیین دن این Rojhilatê جی دگیرتن ده جی جبو خباته که نو یا پارتیه نرم نیزیک بون خباتین آماده کاریه یکو حابینا 2003 دا لگلیه رزگی یک قندیله بنابه دولا شهید خارون دست بکیری بو. دی بازده ایلونا 2003 دا به داوی بو پارتی ها دوا کرن. پجاک دیروکا دامزراندن آخوش جی بدشیره. او دی بیجه بو 4 نیسان سال 2004 دا حاتیه دامزراندن. حاد گوتن گو جبو 4 نیسان روشبون عبدالله اوجالان او دیروک حاتیه هل بجاردن. آنکو دیروکا دامزراندن پجاکی جی خلط دی را بکرن. هر وها واته که تیبت آ ناو پجاک پارتیا جیان آزاد کردستان جیه بو. یا یکم اوجالان نخواست که ناو کردستان ده ناو پارتیان خود تین دامزراندن ده هبه. او تعلیمات حاد داین. جبر به سدمه جی ناو پیه دی یا قوه دمه حاتیه دامزراندن ناو کردستان جی نگیر. لی کومیتای آمادکارا کنگره و شاندا کنگره گوتن که نبکار آنینا ناو کردستان خلطه. به راستی جی دلگه که او هلوستا پککی رخنکی رو گود اگر لسر ناوی ما کردستان نبه ام جبو چی جبو کیجان اردنگاریه و شر بکن او ناوی کردستان حد بکارانین مجارا دویمین جی بکارانین بیوا جیان بو که او ناو دلیتراتورا پککی دا تنه او جی دیاریا عثمان اوجالان بو عثمان اوجالان ویده ملی گل قیزیکی که Rojhilatê به ناو جیان یعنی کهوه سه دیگیلیان هستیاری همون. عثمان اوجالان پیش را به بی قیزیکی را زوجی. عثمان جبر ناو دزگیرتی خواه ناو پارتیا Rojhilatê Kurdistanê که پارتیا جیان آزاد. حد زانیو که عثمان اوجالان تبی نرازیبون هر کسی جی لیوی بو حسگیرنا خواه جیان او ناو لسر کنگره فارس کرد. جبر ویه که او ناو به سالانه ده ناو پکه که ده وکی پکه نوک ده بگوتن
çiroka destpêka pejakê ev e. Lê pişra pêvajoyên bi les pêşketinû û ev derketina pejakê ve diguhara esaretî. Xebatkarên damezrêner ên pejakê û şapor bodîşava. Kesên di damezrandina pejakê de kargirî Kurdistanî bûn. Ala Kurdistanê ya kupekekê qebûl nedikir li kamp û kongreya xwe de aliqandin. Bi partiyên din ên rojhilatê re danûstandin dikirin. Her waha ji bo ku ji Amerîkayê halîkar wergirin, hinek hewldanên hevbeş ava kirin. Bi taybetî kesekî bi navê Sîpan Rojhilat yanî Şapor Bodîşava di nava pejakê de pêşeng bû. Ev şoreşgerê ku navê û yê rast Şapor Bodîşava ye, qismamê serokê serhildana Rojhilatê Kurdistanê Anko Simkor Şikakî bû. Wî hevd ziman dizanîn û li Amerîkayê perwerde dîtibû. Diplomatekî zîrek û xebatkarê Rojhilatê Kurdistanê bû. İran bi taybetî ji Sîpan Rojhilat tirsiya. Hevdîtina Cemil Bayık bi îtlaatê re. Di zivistana 2003-2004 de di nava PKK de di bendiya siyasî dest pê kir. Di layekê de di navbera Osman Ocalan Nizamettîn Taş de di aliyekî din de jî di navbera Cemil Bayık Mustafa Karasu de nakokiyên mezin rûdan. Ji ber dosaniya xwe ya qedîm İranê di nav van baskan de pêşgirî da Cemil Bayık. Di sibata 2004 de li Herêma Qendîlê dola gundê Sûredê di navbera Cemil Bayûk û kesên payebilind ên îtlaata hêzên îstixbarata Îranê de civînek hat lidarxistin. Civîna ku Cemil Bayûk bi tena serê xwe beşdar bû 4 rojan dewam kir. Mijara vê civînê ku nehate eşkerekirin îro jî bingeha peywendiyên PKK û Îranê pêk tîne. Çend xalên vê civînê ku bi mijara me re têkildarin evin. 1. PKK dê li dijî emperyalizma Amerîkayû bandorên vê yên li herêmê rawiste. 2. Hebûna pejakê vê bidome, nayê hilweşandin. Lê kesên netewperwer yên Rojhilat di vê têda cih negirin. 3. Vê li dijî îradeya gelê Rojhilatê Kurdistanê ya dewletxwaz û fikrên cudaxwaz ên radikal şerikî fikrî were meşandin. 4. Ciwanên ku di nava lêgerîna bandorbûna geşedanên siyasî yên li başûrê Kurdistanê de ne li şûna ku bigihên partiyên dewletxwaz wê di nava pejakê de bên hiştin. 5. Vekihateya leşkerî ya ku ji bo Rojhilatê Kurdistanê bi navê Hak hêzên azadiya Kurdistanê hatiye avakirin wê bê tasfiyekirin û rê li çalakiyên wê yên li hundir bê girtin. Piştî vê civînê serbejêr çûna pejakê dest pê kir. Kadroyên Rojhilatê Kurdistanê yên di nav pejakê de haya wan ji rastî û dîroka PKK tune bû. Wan bi rastî we difikirî ku ew ê ser bi xwe tev bigerin. Hate gotin ku sivîlên ji Ewropayê hatine tev li pejakê bûne ajanin û bi zanebûn hatine nava rêxistinê. Ev kesane dîsa şandin Ewropayê. Navê hêza leşkerî ya Haqê bû herekew, yerekew dîsa bi her begêve hate girêdan. Zextên li ser kadroyên xurt ên di nava pejakê de dest pê kir. Hevdîtinên dîplomatîk sînordar bû. Pereyên pejakê hatin desteserkirin. Ya herî girîng jî kesê bi navê Sîpan Rojhilat ku di nava pejakê û derveyî pejakê de karên girîng dikir. Di sala 2004 de li nêzî kampa Mahmûrê ji aliyê endamên PKK-ê ve hate revandin û hate qetilkirin. Ev jî bo xebatkarên Rojhilatê caftirsanek mezin bû. Kadroyên netewperwer ên îdealîst ên pejakê bi zanebûn hatin bêbandorkirin û hatin tasfiyekirin. Pejakan niha û rêxistina jinan kejar, rêxistina ciwanan kejere û weke sîwana rêxistina koderma. Bi vî awayî peymana di navbera Îran û Bayık da hate cîbecîkirin. Pejak bi Îranê re hatiye dîzankirin. Ev kurteçîroka pejakê nasnameya wê ya rast e. Pejak rêxistineke ku bi şîrîkatiya dewleta Îranê hatiye damezrandin. Di sala 2004 û bir de ji bo gelê Rojhilatê Kurdistanê 1 bêngah naavêtiye. Li gorî peymanên Îran û PKK-ê tev digere. Ji sala 2004 ve pejak li gorî yekbûna dewleta Îranê û heman demê de wekî pasewanên sînorî yên Îranê hatiye erkdarkirin. Pejak ne rêxistineke Kurdistanî ye, belkû rêxistineke Îranî ye. Ji bo kevneşopiya pêşewa Qazî Mihemed û Qasim lo têk bibe tê bikaranîn. Çend xebatkarên dirust yên di nava rêxistinê de vê rastiya pejakê naguhere. Em ji bîr nekin ku dewleta Îranê gelek rêxistin ji hundir de feteh kirine û ji nav birine. Şoreşger û netewperwerên Rojhilatê Kurdistanê divê vê rastiya pejakê deşifre bikin û li gorî wê xwedî helwest bin.